Guhdarên Hîvî FM dem baş. Ez Xîtam Yûsif Bore me di bernameya Keserên Bêhîviya. Mêvana me ya vê heftiyê navê wê Behîca ye. Û Behîca gelek rojên nexweş di jiyana wê de derbas bûne. Lê ku te pirs jê kir yê bêjê dilê min xweş e û devê min bi ken e û ku çavê min bi girî bê ez ne poşman im. Guhdarên delal yên ha Behîca behsa serpêhatiyên xwe bike lê bi dilekî xweş. Navê min Behîca ye, ez ji bajarê Dêrikê me. Emrê min 39 sal e. Ez muaqim, nexweşiya min ji xwedêdayîn ne li min hatiye bes min piştî min emrê min bû neheyv halo li min hat û ev êşa min ev e. Îaqa min şelel etfal min daye. Lingekê min û destekê min pê xirab bûye bes li yê dîtir jî tev de êşa min bû yek. Ewle ez min xwedê de ez tebîî dimeşiya. Piştî wê re heraret hate ser min û piştî heraretê rabû eyleta min ez birime cem textor derzî li min da. Emrê min hingî hişt neheyvî bû. Piştî emrê min neheyvî bû ev derzî li min xistin ji lingê min ji bi reh tê de nema. Rabû ez birime şixulê kurmancî çêkirin. Masî dê ne ser lingê min. Emrê min weke bijî bû salek û ew sêvoka min ew masî dê ne ser şixulê heyvekî piştî heyva wê re rakirin. Nûka birin cem cebar ew rê qut kirin. Ev lingê min û destê min her rû pê çûn û vî demarê min hemû mirandin. Ez mame rûniştî miaq. Wellahî gelekî min zehmetî ewlê dît. Lê bes piştî min çav hevalê xwe kirin ku nî hevalê min kêfxweşiyê min didin ku hevalê min digotin elhemdulillah çiqas insaneke tu mebsût î. Nûka min xwe hesam inu ez ne muaq im. Min xwe hesam inu ez insaneke inu ez kamil im ez bi hevalê xwe re dûm disênim. Girêdanê min her insanî re çêbû min muaqa xwe ji bîr kir û ez bil'ekes ez keyfxweş bûm. Dîsa nî ez dibêjim elhemdulillah ne kesî wilo li min kiriye nîşana Xwedê elhemdulillah. Ez pê radî me. Pêş min xwe xwe tifûliyeta min ewilî ji min re herî gelekî zehmet bû. Yanî min didîta ku hevalê min dilehîstin, zarokê me, xalê min ew hemû dilehîstin, diçûne dera xwehê min. Ez mam sekinê dixênî de min ji war digot, min digot erê çima hûn min bi xwe re nabin? Digot em nikarine te. Ez wir diketime merhelekî de ez mam cemidî. Min digot çiko ez muaq me nika bimeşim hûn wir min dikin. Min digot baş e ez ê niha xwedê min çêkê. Û min çend carî yanî min diketim wî merhelê de ew dilehîstan an ew derketine derava ez diketime wî mewqifê de lê bes dîsa ez nepoşman bûm. Min digot de xem nake hûn dilê min bişkênin xwedê jî dilê we şikênê. Ez ti carî ne muaq im. Heta vê saetê jî ez dîsa dibêjim ez ne muaq im. Lê dilê min vekiriye. Û elhemdulillah ez mebsût im. Nîşana Xwedê ser min e xweş e. Û wextê hevalê min derketin ji xwe re diçûne mişwara wilo dikirin ez diçûm dihatime xênî de dirûniştim min digot ji min re televîzyonê pêxin ez nema derkevim. Bila dinyayê nebînim. Li ciya min digot keça min nefsiyeta xwe jî didê erdê tu min jî didê erdê. Wilo neke. Çima tu wilo dikî? Min digot yarî mana hevalê min derdikevin ez dibêjim wa bêjî tu nikarî me re bimeşê an tu nikarî bibazê em ne me re newa. Wê ca ev berî kursî min jî nebû. Ev kursî min ev şolê 20 sala ji min çêbûye. Nûkanê wê ca êdî ez ne minetê wa me ez ser keyfa xwe derdikevim. Ez dera min bivê ez dişime cem hevalê xwe. Êdî hevalê min bi min ve girêdayîne. Hijêkirina wa bi min re zêde bûye. Êdî ew bi xwe dibêjine min em naxwazin bêjine te înû tu muaqî. Ne ez tu muaqî em muaq in. Yani em diketime merhelekî de ew ez gelekî aciz bûm lê bi vê taliyê ez xweş im elhemdulillah dîsa mirtah im. Ez ne muaq im. Dilê min jî ne muaq e. Ez mebsût im bi vê nîşana xwe. Lê Xwedê zehmetiya herî zehmet ku ev êşê ku mir çê dibin dema kes nevê ku min bigihîne cihê min. Ez dibêjime zaroka cîrana, ez dibêjime zaroka bijne ka em ê çilo te bibin. Giran e, dûr e an hal ez ji wan re dibêjim ku insanekî xêra bike ne giran e. Insanekî yek bigihîne cihekî ne giran e. Çima giranbûna insanî hel û muaqin ji bo insanî re giran e. Ez jî insana kawa kawa me. Kal min meysên ma jî ne wek kawa me. Min got çiku zimanê min heye lingê min nîne xelas. Min got na vê gotinê nebêjine min. Û ez her û her ez mebsût im. Ez zaroka bi xwe re dibim heta ez wa bertîlekî bikime destê wa de heta min bibin û min bînin nûkanê dibêjin ka min te bibin. Yanî ev dera ku ez heme ez sûkê ez ji xwe re cilekî tiştekî bikirim. Ez saetekî dimînim ev zarokê xwe ha xwe ve. Bê o xaltîkê em hema dikarin pey te herin werin em nikarin xaltîkê te bibin. Bes e. Ê oxtê wilo dikin ez jî şiûrê min yanî min zanim ku însaneke kêm im lê dîsa ez ne kêm im. Elhemdulillah dilê min mebsût e ez jî mebsût im. Wê oxtê merhelê wilo ser min de çê dibin nûkan ez xwe dihisim û ez muaq im lê ez nafikirim ku ez muaq im. Ez ji wan re dibêjim ku min li welê nemêzînin. Ez mebsût im vî halê xwe û dîsa halê min xweş e û ez kêfxweş im ji hevalê ku min re mebsût dibin ez jî bi wan re mebsût im. Ku însanek xayintî li min bike gotinekî û şexalekî bêje min dîsa ji min re zehmetî çê dibe lê bes wê zehmetiya xwe de ez xwe nakime inu ji min re zehmet. Ez dîsa xwedayê xwe tênim ber çavê xwe inu ez mebsût im. Nebêjin ez çiku ez muaq im ez ê gotina we ji bîr kim. Ez winda dikim. Giha me merhela dehê de bû weke bêj ketin sine li miraheqa de min dît hevalê min dihatine cem min digo ka min derkevin ji xwe re cem ji derve cem hevalê xwe rûnin çik bi min digo tewa min digo ne ez naderkevim digo çima tu naderkevî min digo wextê ku tu hûn dizanin kêmaya min çi ye dîsa digotine min digo mane me dîte kêmaya te çi ye bes te ew wilo hişt ku kêmayî te winda bibin di merhelekî de dame yanî te xwe hişt ku tu ne muaqî em muaqin Dewlet me girêdayîna xwe bi me ve çêdikirin. Em gelekî em kêfxweş bûn va gotinê ku te digote me. Lê bes ew tiştê hemû merhele merhele ketine ser aqilê min de bû tevkîrake mezin. Bû hijêkirin yanî bijme te min de hevalê xwe hevalê min jî wilo girêdana xwe hijêkirinê didane min. Dihiştin ku ew yanî miaqibûna min min ji bîr bike. Dihatin raşne min arîkarî mir dikirin ez dibirme mişwara bi xwe re ez dibirme çola yanî dera ku diçûn ez jî bi xwe re dibirim. Ji bi henek min re dikirin digot ka ve tu ketî vê merhelê de tu çi ji me dixwazê tê çi bikê yanî tu be me berê xwe bidina keçikina an berê xwe bidina xortina tê çi bêjê min digot ez ê lingê we jê kim min digot hûn eyn hereketê bikin ez ê lingê we jê kim ez ji we meztir im min digot em hevalê te ne tu çi ji me dixwazê em ê rihê xwe dine te min digot na min got bes tiştek min ji we naxwazim ku we zanî me dera mirtahbûn em ê çin mirtahbûn em ê în. Deqina hevalê min ho kenê xwe bi min ho nekin. Nebije ev insana haya muaqa derketiye şan'a xelk ser şexilê. Ez naxwazim insan wilo ser min ho bişexilê. Em ê bi zanebûn çin, em ê bi zanebûn werin. Em ê bihêlin ku keyfa dê bavê min ho ji min ho re were. Îro te ez birme mişwarekî te ez anîm. Ew eyleta min ê bêje tu çibûyî kî de? Ez ji wan re bijim wila ez çibûm çolê min çû keyfxweşî kir û ez hatim. Na, divê ez bizanibim aîleta min mebsût bû vê gotinê ku ez çûm û ez hatim. Ne ku tu leystoka bîne serê min. Digot na hevalê min î, tu xweha min î. Em nehilin kes û axe tişta bêje te. Ez merhelê wilo bi min re dikirin yanî dihişt ku û ez xwe ji bîr bikim. Dihişt ku ev qat tiştê ku didane min yanî min dida min şîret wa dikir wa şîretê wa min bûne feyde. Yanî dihiştin ku hijêkirina min û muaqbûna min yanî winda bû ber çavê min. Min disalim min digot ez insaneke ne muaqim ez insaneke ser xwe me. Yanî heta tu bê hevalê min hene û girêdanê wa gelek min hene çima ne islûbê min xweş e bi wan re. Û nabêjine min bêjin tu ne muaqî bêjin tu insaneke aqilî tu ne gulekî tu mucewherekî tu li cem me yî. Ji em werin şîretekê tu li me nekê em nizanin bimeşin. Emrê min bû 20 sal êşa gurçikan min peyda bû. Û şing ez berdewam dikim heta weke îro. Û êşa min hingî dibê zor zortir dike gurçika min yek jê xirab bûye. Ji ser dermana ye. Dixtor bêje min ku dermanê te qut bûn yanî hesabê xwe bike tê binê erdê de bê. Muşteşfe arîkarî mir dike û dixtorê min jî arîkarî mir dike. Yanî heta vê saetê de şinga heyva sor hatî ve ew jî arîkarî mir dike elhemdulillah dibiçekî em arîkarî bi hevdû re dimeşînin. Û derzî û dermanê min ez mustemir im divê ji min qut nebin. Ku ji min hate qutkirin yanî hesabê xwe bi min divê ez mirî bim. Ser derzî û dermana ez dieyşim. Dîsa cana gazin da ji ruhê xwe dikim ez bijim a xwedîyo te ev êş da min yanî muaq bûna min ne bes e bes di ser hela de gurçik jî naşê min kirin. Ez wilo dibêjim dîsa dibêjim elhemdulillah ez kufir bûm vê gotina xwe çima min got. Ez careke dî poşmanî gotina xwe me ebê wela. Lê bes min ho la îradî min hor çêdibê êşa min ho zor a. Yanî ne bi hemdê xwe min ho derdikeve vê gotinê ji devê min ho. Yanî ji aliyê imkanetiyê madî ve yanî ji axir derecê bavê min feqîr e. Ez nabêjime te têr e û ne feqîrê feqîr jî elhemdulillah. Lê dîsanê yanî ev însanê ku wacibê feqîriyê dirabin saeta wan însana xweş em dîsa ji wan re dibêjin yanî Xwedê Teala qeweta wan pê bêhtir û aîleta min yanî zengînbûna xwe ve nîne. Feqîr e. Carna jî heqê derziyê min nebûn ku bavê min bikirê. Dîsa em diçûne mişteşfê ku heban min didan, didane min arîkarî mir dikirin. Ku neban jî yanî me li ber xwe dida me arîkarî bi xwe re dikir heta ku dibû wextê serê heyvê derzî û derman dihatin. Munezeme arî me nekirin. Min dihat di munezeme min çû navê xwe li waca secilan de jî min ji wan re dida xuya kirin min digot nû ez muaqim halî. Ji min re didane xuyakirin ku şeş birayê te hene. Ê min got her însan şeş birayê we hene, mane birayê min alîkarî min re nakin. Birayê min enceq xwe û zarokê xwe xwedî bikin. Te vê saeta ha jî biravê min yanî ji wan re dibêje bêje xweha we muaq e yanî nav me de rabikin alîkarî bin derzî û dermana alîkarî wê bikin yanî bêje enceq em xwe û zarokê xwe xwedî bikin. Yanî ev bersiva me dide. Em elhemdulillah xwedî nîşan hor dike elhemdulillah lê be zarokê me Dîsanê caran dibêje ku em kevine merheleke feqîrbûnê de yanî em ê we rakin. Lê elhemdulillah. Ez carkê ji hewşê derketim ku ez herime dikanê cem ciya xwe. Yanî derê hewşa me wilo hinekî zehmetî heye ku min hûr derbas bê. Ez jî bi halê xwe derketim min got ku ez bikaribim ez ê derbas bibim. Qeweta min jî nebû. Min mihawila xwe kir ku ez derkevim ez ji ereba xwe de pekiyam. Ez pekiyam ev dera wecihê min li dîwar ket. Dîwar ket navçe devê min şikest. Şikest ez çûm rabû ez hatim aîleta min hat min ve rakirim ji erdê çişte hat min welay ev dira min şikest. Ez keniyam min got ma çi heye bavo ma çi here piçekî şikestiye. Ciya min rûnişt û girî ku keze wela ciya keça min ti der nemabû serê wê mabû sax ew jî çû ve devê wê şikestiye. Rabû birayê min û bavê min her du baziyên min ve ez birime cem textor mişteşfê. Rabû textorê mişteşfê lê mêzan go Ebû Ednan ji te re bêjim ke devê keça de şikestiye. Ji jêr nebêjin deqen netirsê. Rabû min denga kir ez keniya min go Xwedê ji te razî. Yanî alemê lingê wa dişkê tu behsa wecihê vê de min dikê şikest ez şikest ma çiye min û li xwe kir kesî û li min neke ez ketime erdê bê hemdî xwe adî bû ne mişkile bû. Min dê rabû dîsanê ji doxtor bavê min bire wî alî gote ba gotî de golal bir çê nabê yanî zehmet e divê tu bê Qamişloyê emeliyat kê. Rabû ez çûm bavê min hat got keça min têşihê min got na nayêşê êşandinayê xem nakê. Ne qasî gurçika min têşê min wilo ji bavê xwe re da xuya kirin. Got keça min ketê çi vexwe me ne tu xwarinê nikarî bixwe doxtor gotiye divê xwarinê ji binî nexwe yanî şikestiye devê bi hevdû ve maye kêr nayê bi şevdû ve bê. Rabû min ji min ji bavê xwe re got, min got ya bo ma çi ye tiştek nîne ma biçek şikestina adî ye. Yanî sibî xwe de hez kir devê min sax. Wî ez bir min Qamişlo ez emeliyat kirim ev dera devê min emeliyat kirin. Dixtor gote min divê tu heyvek û 15 roja xwarinê nexwî. Rabû min heyvek û 15 roja nexwar bavê min hat gote min got keça min tu îro emeliyat kirî û tu nikarî xwarinê bixwî. Ka tu çi dixwî bêje min ez ê şerênî min digot na nehewce tiştek ez naxwim. Gotim ka tê çi bixwî min got keyfa xwe tu çi bînî. Got keça min nikarî xwarinê bixwî ez ê ji te re esîre bînim. Esîra pirteqala bê wele ya menga bê min got ne bila pirteqal bê. Ji min re anî rabû min esîra xwe vexwar. Yanî şixulê heyvek û 15 roja xwarina min esîr tenê bû. Heta devê min emeliyatayê vekirin piştî xilas bû êdî nûkanê êdî ez meşî devê xwe min vekir û min hereka çêkir ez tabi şexilî. Dema textor û lê derzî û derman min dixistin wextê dît ku ez ketime çi mewqifî de yanî bavê min dirûnişte û digiriya li ser min halê min digiriya. Min çavê xwe divekir min digot çi qey ez ê mirime çi ye hûn ser min digirîn. Min dibakir bavê xwe min digot ya bo ve ez im. Yanî min tala neke ve ez çim te me. Ji dirûnişt û digiriya digot keça min yanî ez te dibînim vî ezabî tu dixwî yanî ez nema dikarim çavê xwe vekim ji ber te. Min digot na tiştek nîne dîsa ez kêfxweş im ya bo malê adiye ve ez rabûm. Dema ez dihatime ma ez tanîme malê 15 roja em di mişteşfê de dirazihan, 15 roja em li mal bûn. Textor û lê ji me re eynan dibû. Îca 15 roja em li mal bûn, her 15 rojê ku li malê yanî bavê min ji kêleka min nedirabû, digot ke nemira min. Kara ve ser xwe çavê xwe ji min veke. Min got çi ye dîsa te dest bi girî kirî. Ma çima tu digirî xweş e ya bo ma tiştek ji min nehatiye. Digot keça min ez bînim ku ev textor derzî li te dixin û nav lapê we de te ay aya te ye. Yanî weke ku tu li kêrar dike li kezeba min bidê. Ez gelekî ji aciz dibim. Min ber lê bavê xwe dida min goya bo tiştek nîne. Yanî bavê min heta dibêjê yanî bi min re kêfxweş e û hij min dike ez keça wî ya mezin im ez girêdayî min ve heye. Tê ma ne mal bim dê batkê kanî keça min ço kur çima nayê xuya kirin. Ev zê zî be hao hema bila rojka zî derkevim hema zê bi te ve girêdayî bim. Got min got qey setit muşteşfê de. Min got na na ema îro bila li mala xwe xwe me derekê me. Yanî carna jê min wilo dikir ku bavê min yanî ji bîr dikir min digot deqena min ve newê girêdan. Bes bavê min gelekî girêdanî ser min hene û gelekî qehir ser min dîtiye. Dibîne ku ez hal vê derecê de me jî lê elhemdulillah min dîsa ne poşman. Carkî ez mal rûniştê bûm saet teqrîben 10 bû. Wilo ev lingê min ê ku Muaqê yê ku şela lê dayî ê ê şeha yanî ez şev û roj kî ez ji ber lingê xwe giriyam. Ez giriyam ez zêde aciz bûm ketime merhelekî de yanî êdî rihê min li min bû bela. Rabû bavê min hat got çi ye dîsa dengê te tê vê şevê? Ê min got erê yê ku ne li govendê xweş reqasê ku hûn têr dirazin hûn têr dirabin. Hûn nizanin ez çi di ezabî îro dixwim. Min got lingê min têşê min got min re zêde nekin. Yanî min dihişt ku ew jî dikevine merhelekê de gelekî teng bibin û ez bi xwe jî carna jê teng dibûm. Min berdewam min got kes min zêde neke ê ji ber dexina ez xilatî mirtine derkevin ez ê aciz nebim ez ê yanî xebera nekime xwe ez kufriya nekim. Dîsanî ez mama bi tenê min digot elhemdulillah yanî kesekî wilo li min nekiriye Xwedê Teala li min kiriye meîşeta ku Xwedê Teala neşî min kir elhemdulillah divê ez pê radî bim. Yanî min ew ezabê xwe li ber xwe dida, yanî min nedişti ku hevalê min jî bi min re aciz bibin. Ku min dizanî ku me hevalê min kevne merheleke acizbûnê de ji yê li ji me teng bibin, ez ê derkevim. Ez ê derkevim, ez ê berê xwe dime mişteşfê. Ez ê çime mişteşfê cara du derzî, sê derzî min ser hev li xwe didan. Yanî heta ku min zanîbû êşa min tevizê ez ê heyme malê. Yanî bavê min digot keça min tu xwe jî diezibînî û tu me jî bi xwe re diezibînî. Kaka zindê te çi ne, kak gulê te çi ne ji me re bide xuya kirin. Yanî va dirzî dermana tu li mistemir xwe belkî ji te re çar rojî bibe nexweşî. Yanî êşê te zêder bibin. Min digot ez niha êşa ez tê de yanî belkî siba hindiktir bê an kêmtir bê. Lê divê ez ber xwe bidim. Divê ez alîkarî ber xwe yanî alîkariya xwe bikim nexweşiya xwe bi sivik bikim. Carna jî min dihişt êvara ew nerazin. Digot keça min çima tu nahêlî em razin? Ê min digot bêhna min teng e. Xewa min e ez aciz im. Yanî divê hûn jî şiyar bin çima hûn dirazin? Digot ma keça min em ji xwe dişixulin em ê çinin şixulin em ê ji xwe re derkevin yê te tiştek ji te re navê tu di mal de yî çi kêmayê te hebin bake me em ê ji te re pêk bînin. Lê bes raza û bihêle an em razin. Min digot na îro xewa min e ez nahêlim wan razin. Yanî carna jê min dihişt ku û me dikevine merhelekî de yanî aîleta min gelekî teng dibû. Digot çima te welê li me dikê? Carna jî dîsanê ez li xwe difikirîm ez ji xwe re min vekir meyzand min li welê di halê xwe difikirîm min digot ya Rebî çima erê me min li hal e. Ma çima ez welê li aîleta xwe dikim? Rabû îrada min hino hino xurttir bû. Dîsa sebra min çêbû, êdî ez sebûr çêbûm. Êdî min bêhna min teng nedibû. Min aîleta xwe radî kir. Yanî min neşikû cê ji min aciz bibin. Yanî heta vê saetê jî aîleta min ji min aciz nabe. Yanî aîleta min yanî kêmayîkek ji derve bi wan re çêbibe tên dibêjin keça min îro ev kêmayî hejmar çêbû ka em çi bikin. Yanî yanî şîretkara herî mezin îro di malê de ya bavê min ez im. Bavê min tê dibê keça min îro min ev xelatî kiriye ka ez çi bikim? Ez ê bijim ya bo ne halo bike halo bike baştir bê. Ê gava dîtir telefûnek jêr hebû dixwest bişexlê yanî ciyam gotî te got hema her tiştî her tiştî tu berdê ser milê behîca. Yanî çima tu dikê ser milê tu bike? Got na ew aqil e ew ji min zanetir e ew ji min zane bêhtir bişexlê bila ew ji min re wacibên pêk bînê. Yanî niha îro ez neavêtime. Hingî vê qedrê min digirin, qê sîna te min digirin, îhtîrama min digirin. Yanî birayê min her şeş birayê min bijin tu ne keçikî, bijin tu xort î. Bijin çavê me ji te ziwa ye, em gelekî bi ser te bilind in. Û em di hewlê te dimeyzin em xwe nehisin ku nû tu muaq î. Em bijin nû tu însaneke weke me yî di nav me de yî. Yanî tu me re didê û disênê tu her tiştî tu wacibê pê pêk tînî. Yanî xwe hem na mezin ya ji min kiçiktir ez ya jê meztir im. Yanî leh dibêje min dibêje tu ne xweha min î, dibêje tu ciya min î. Yanî tu şîreta li min dikê, tu aqilbûnê vir tu dibê min aqil dikê, tu bi her tiştî tu didê min, tu dibêje yanî xweha min divê ev tişta hinê halo bê. Yanî got em li te dimeyzînin, em dizanin ku em îro çi şixulî dikin, em dizanin çi zaroka xwedî bikin, em dizanin em çi malê dieyşin, em dizanin ku Îro va eyleta xwe em çilo rakin ku em li te dimeyzînin, yanî henûntiya te dikeve dilê me de, yanî tiştê te em dibînin, em êdî yanî em dizanin ku em dirajina barekê me herî mezin ku em te dibînin, em gelekî bi kêfxweş in halê te. Ez jî bi gelekî kêfxweş im bi aîleta xwe. Aîleta min yanî o qasî rezîlî xwarin ser min û elhemdulillah ez ne poşman im jî. Dîsanê yanî Xwedê Teala nîşana xwe li min kiriye ez ne poşman im ev tişta hal min kirî. Yanî vê saetê de ez hatime xwedîkirin yanî dewlet serê ciya xwe bavê xwe. Bavê min û ciya min ez ne hiştiba min bikime vê merhelê yanî Allahu yalem. Niha bike belkî ez însaneke binê erdê de ba. Lê elhemdulillah îrada Xwedê Teala xurt e wê dê bavê min jî xurt e û dê bavê min jî miradî bûn û heta vê saetê jî û kêfxweşî ez xwedî kirim, ez mezin kirim heta vê derecê û ve îro ez îmkanetê me hebin ez alîkariyê xwe re dikim. Yanî ez bi xwe diçim destmêjekê digirim, ez bi xwe diçim serê xwe dişom, ez bi xwe diçime cihekî cem hevalnê xwe, ez bi xwe diçime mala mirovnê xwe. Yanî ji wilo derketina min jî bi eyletê min re heye û girêdanê eyletê min yanî hemû bi min re girêdayî ne. Yanî bûka me tika min ji min re dibêje tu ne hevala min î, tu keça min î. Dibêje dema ku ez çav te dikim yanî ev neh zarokên min hene me avêtine ez te digirim. Yanî wilo girêdanê min bi eyletê ve xurt in û xwe eyletê jî bi min ve girêdayî ne û ew jî hijmê dikin. Û yanî hijêkirina wan jî bi min re mistemir heye û ez elhemdulillah ez xwe nabînim ku ez muaq im. Ez ne muaq im. Elhemdulillah dilê min xweş e û devê min jî bi ken e. Çavê min girî bê ne poşman im. Guhdarên Hîvî FM me dengê Behîca kir û yê niha malbata Behîca ji me re biaxivin li ser bandora van êşan li ser jiyana wan. Em bi hev re li guhdar bikin. Ez Mihemed Xelîl im bavê Behîca me. Behîca emrê wê teqrîben em bêjin dor şeş heyva bû heft heyva bû. Rojkê me dî wilo heraret pê re çêbû laşê wê wilo biçikî germ bû. Me jî bire cem doktorek li vir hebû digotin ez bêjim belkî navî Macid bû. Me bire cem lê meyzerabû derzîk lê da got xem nake tiştek nîne. Me anî malê. Şixulê teqrîben pê şeş roje ma me cihê gola lingê xwe nadê ber xwe. Me rabû sual kir vir de wir de hineka ji me re got gola em dijî belkî nexwe lingê ji cih çûwa. Ketiya wilo zaroka got jî got îhtîmala hineka dabê erdê gotiye lingê ji cih çûwa. Me rabû çû cebar hebû me çû ew alî. Vêca sibuekê rabû masî daniye ser lingê wê û lingê yekcar bi xwe ew zarok bû û yekcar lingê ji bayê hevdu êxist. Dayê devêce xortek hat, xortekî girê bilind el bidê girt, ew tifalo li gurt, ewî da da lingê kişa heta qurpênî jî linga hat, got wala xelas eve lingê hate cih, tu nabêjî hingî rayê lingê qut kirin. A, vêce di wê halê te de ma wilo isbuekê di isbua heyvekê di heyva ma hingî me dî her me wilo me rabû miracaat dixtora ke ew kir got xwedê emelî nebe lingê ji carekê çûye. Xwedê carekê tirkê wilo demekê de piştî ku wilo ez dibêjim emrê wê belkî teqrîben salek, du sal, sê sal tê hebû gelekî kazand kazand me bire vê misteşfa me ya hinê misteşfa kevin. Ew hingî doktor Elî Mehmûd hebû û belkî deh tixtor me lê kirine kom û hingî dikir û nedikir hema her belkî bi xwedê ez karim ji te bêjim belkî deh derzî rojê lê dan wê şevê de û karkar û hawar hawar û geh reh jê çû geh ew dibû yanî gelekî wilo kete haletekî wilo gelekî nexweş da. Di wî haletî de rabû Doktor Elî got welleh heke ez bim, ez fêhman bim, ez zanibim, ez bêjim gurçik pê re çêbûne yanî remil pê re heye. Va tixtorî dî heme her derzî lê dan digot ka sancî ma sancî ka çi ye ew nedibe. Werhasil me rabû jê re tehalîl û ma tehalîl çêkirin. Me meyzan fi'len derket remil pê re hebû. Me bira Qamişlo xwedê şixulê isbu'ekê dua me re li Qamişlo di misteşfa Heznî Haco da. Werhasil me mualeceyê gelekî kir em pey çûn heta me netîce me fêm kir ku niva gurçik pê re hene. Xwedê ji wê tarîxê ez dikarim bêjim me ta emrê niha dor 37 heşt sal e neh sal e. Ji wê tarîxê heta niha bi vî qasî em mualecayê dikin, mualeca gurçika û mualeca wek gotî îltîhabat. Malûma remil pê re çêdibe, bêje Xwedê Teala emrî dirêj kê û emrî bikê hezar sal. Ev Doktor Ebdulkerîm Silêman Xwedê Teala emrî bikê hezar sal. Heke ne ji wî bana bi Xwedê belkî niha me xanî jî firotibû. Camêr texsîn e ji ev belkî 15 16 sal e vî qasî ew camêr ji berîka xwe mualece dikê. Wê bê wê çê îyadê ji xwe pera ji dest wê bê wê çê misteşfê mualecê pê re ji ser hesabê xwe camêr alîkarî me re kir heta karê. Yanî em em çiqa bikin û nekin em nikarin mineta wî ser xwe rakin. Vî qasî mualeca wî dikê lê dibê xweyî dibê ew dibê em çûne Şamê em teqrîben sê çar sala mane li Şamê ew mal vê dê li cem mala pîrika xwe. Ew camêr lê dibû xweyî dihilanî danî çi tişta jê lazim ba wê bakê behîca were vê dê wê bê cem xwe îyadê yan wê ênê misteşfê. Derman, tişt û miştê jê re lazim bû camêr texsîr nedikir heta tarîxa niha. Xwedê heft heyve ve xwedê 15 sala pêçek de xwe ke 15 salan xwe ke. Yek roj û heta 15 sal vê qasım pêçek de xwe ke. Em hifadet ke. Vê qasım lê bû. Pişî 15 ra emê bû 20 sal rojekê ehlekê me Ewropa hat nevêdî. Dît ez wî halê de ez çûme kîdî min lê bû. Emê 20 sal min da min lê xwe. Yek roj û heta 20 sal vê qasım da ser lê xwe. Ez bi halekê geh dergûş bû û gotê feqîrî jî bû. Tê halo nexweş û gurçik bê re û û halo gotê halê me halo nexweş rewo jê erbe kirêke. Wekî eberekê gotî dest bayim sivik bû. Xwedê ehlekî me bû yekê ji eşîrê bû, ji tirka bû. Bicê deh bayim çikê sivik bû. Bicê me dikir erebê de xwedê gotî piştî me kir erebê de nû karî çû dest bêjê nû karî wê xwe serê xwe heta hingî ez pê ve bû. Bicê nû ka çend sal kir ew xwe ve. Ê xwedê min gelek ezab xwe ser xwar. Rêsa hela jî gurçik pê re na û rimil pê re yek rojî bê dema nîne. Roja xwedê dê heta hingî Ez dema û derza dixwe heta niha awka îro. Kezeba Xwedê zehmet e. Xwedê ki her cakê nexweş kevê, kutî û tê serê wê Xwedê min gesa ez bim. Xwedê cakê me bire qamşo gurçikê pere çêbû deh roj manim şeşve qamşo de 24 saet digirîm ew digirî. Em sa halê xwe digirî. Ma min çike gotî feqîr ser gotî hema wilo hema hema ne nexweş jî ban hema xweş bû. Yani gotî nexweşiya wê zehmet e. Xwedê her rojeke çavê dikim ev bêje qey ev malê wê qed nê min e. Gotî kesema gotî me kî kezeba xwe avête. Gotî roj roja dî şîn te gotî zarokê min hone. Camê hecî heyî gotî diha çê bû. Hecî heyî digot digot em got rehmet lê bavê te tu vê xwe kirin min got peko min got min got çi qaro xwe kokim xwe nekî. Xwedê gotî altû milê xwe û awa xwe gotî çi de gotî bê vê nexweşî xwedê kem xwe nekî û rojî hingî dilên pê ve. Ez xweha ya mezin. Min jî gelekî xweyî kir. Zêdeyî 17 sala min da pişta xwe. Min li eyda digerand, min dibir malê mirova, min dibir hemû derî, min serê wê dişişt, min cilê lê dikirin, di berê min de diraza. Min û wê ala tûl em diketin nîqayûl û eksê hev. Min e qûşk lê didan, wê li min didan. Me xeber di jêr digotinê de, wê jî ji mir dida. Me gelekî hij hev dikir. Hijekirinekî yanî zêdeyî hed bû jênî. Timî min dirahiştî de li pişta me bû. Em diçûne Newroza, em diçûne Eydil Umala, em diçûne hemû derî li piştan bû. Carekî tê bîra min em biçûk bûn li piştan bû em serê çiyayê Endî werîm dihatin xwarê li xwe biniya xwarê cîhazek li wir danîbûn hingî. Kesî cîhaz nedidanîn nûka destpêka wê bû lo xelkê ji xwe re heflet kirin. Dengê cîhaz kir xwe ser pişta min hilavêt reqisî keyfa wê hat çûçik bû. Ez wê her du mişamitîn em kêş de hatin xwarê. Yê wê her du teliyê wê qilîçkê lingê wê meritîn yê min jî bêhbla min meritîn. Em fetrekî wilo ma li heta em carê jî bêjim ev cihê te ne asarê te ne. Gelek care rastî min rahiştiyê de me rastî hevaltîkek yanî ez weke dêkî bûm jê re ne xweh bûm. Yanî me nizanîbû xweh dê min yanî min digot keça min e kezeba min e yanî min gî me hejê dikir heta niha jî hejêkirinayê ew e û Rastî min dixwest yanî ew jî weke ey hevalekê xwe biling bê bi meşê, bi hev re em herine daweta, em herin dera, lê bije mixabin her însanekî zerfê xwe dixwe yanî çi tişta qedera ku Xwedê ji min re nivîstî wê ew bê. Erê ez bi emrê xwe jê meztir bûm lê ew ji min zanetir bû. Demekî ciya min çû ezayê gund, bavê min jî ji me re ferûc anî, me ti cara nizanîbû ez hûr bikim. Me rabû got ka were em ê nav hev de hûr kin. Me danî nav lapê xwe de em kevin qedekî çerm ji vir dikin ji vir dikin û bavê min jî di şebakê re darî me dike. Ji wela we ji me re firavîn çêkir yanî me hemû ew ferûca xwe me bi hevdû re me ji jev êxist yanî me tiştek pê ve nehêlişte me nizanîbû em çêkin. Yanî me bûne wê ji mir digotê halo çêkê halo çikê yanî me alîkarî bi hev re dikira. Me xwarin bi hev re çêdikir, hilwiyat bi hev re çêdikirin. Yanî me me digota hevdû yanî bû erê yanî xwend nexwendevan bû umî jî bû bes melûmatê gelek hebûn. Yanî zakîrayê xurt bû. Gelek tiştê wê hebûn balkêş. Cemala pîrka min bû. Mala bavê min jî çûbûne Şamê. Xaltîka min telîfon da got were wela ve Behîca têşê. Ez rabûm derketim şerê saet dozdeh şev e. Ne seyare heye û ne tiştek. Em ê çû kurê cîranê xwe ji xew rakir. Me bi xwe re anîm hatin vê derê me bire meşvê. Yanî kete haletekî de me kire eynayê muşededê de rastî ez gelekî pê esirîm yanî yanî min digot wê herê yanî wê ji destê me derkevê. Rastî ew wextê ew dibû ew zeniya wê direediya. Min digotî de keçê te heneka dikê ha tu ji qest welê dikê. Cewaba min neda nedikarî cewaba min bidê ez diguvaştim destê min diguvaşt Yanî va ez ji dil tê serê min. Rastî yanî rojekî ez ji bîra nakim ew rojê wilo me hewqasî dibira me şifa yanî ew ê bi xwe rastî gelek ezab heyata xwe de dîtiye. Gurçik pê re bûn ew krîza gurçika dihatî de hişk dibû derzî bi dermana bû ser sîroma bû timî rastî textorekê wê jî heye. Teqrîba 22 sal e ev textor rastî Nayê wesifdan ku em jê re spasiya bixwazin. Yanî mecanen wê mualece dikê û bi demîr jî. Rastî ev 22 sala mualeca wê dikê bê bê muqabil, bê tiştek jî. Salkê em çûne Eydil Emal. Sala 1998 de not û niha de bû em çûn. Di wê salê de keçikekê min çêbûbû. Ez jî ew şolê fetrekan bû ez nûkanê weldî bûm. Min rahişte Ereba wê min xiste seyarê de û min ew jî da pişta xwe min xiste seyarê de em çûne Endîwerê Eydil Emal bû. Li wê derê derê ku em çûnê de jî hemû ji kêr bûn nekarî erebe jî herê û ne seyare jî herê. Dîzanê min da pişta xwe min tivavekî da pişta xwe meşand em hatin. Piştî vegerê de jî dîza min da pişta xwe min xiste seyarê de û ereba wê jî heta em hatin malê. Sibî ez şewta pişta xwe rabûm. Pişta min êşeha gelekî hawar hawar pişta min vir de wir de min xwe îstîraha kir û min textora dor gola te raştiya barekî gi zêdeyî taqeta xwe bûye şibih dîsk dere te heş xwe nemînê wê bibê dîsk divê ev te heş xwe hebe. Erê ez xwe havê me lê ez wek diya wê me rastî dê ne nû ya anînê ye dê ya ku xweyî dikê ya ku xweyî dikê jê bi qasî eynî weke henanê wê ye weke yê diya ku aniye. Rastî min gelekî xweyî kiriye û min rezîlî jî gelek pê re dîtiye û xweha min e herî hêja ye. Yanî însanekî welê ye rastî min hewqas însanê muaq dîtine yanî yan jî însanekî nexweş ketiye yan jî însanekî xitiyar e gazindê ji halê xwe dike dibêje a xweska ez ne halê bam a ne halê em ev însan min ti carî nedîtiye gotî xweska ez ne muaq bam. Xweska ez meşî bam, xweska ez jî weke hevalê xwe bam. Ebede min ev gazinda hanê min jê nedîte. Timî şikirdar e. Yanî tu jê bê elhemdillah. Yanî ez bi xwe çend caran min sual jê kiriye, min got Behîca yanî tu nabêjê ino ez halê me jê emrê Xwedê ye. Ma Xwedê ez wilo dame. Xwedê ev nesîbê min çêkiriye halo ez welê me. Yanî rastî rastî yanî min nedîtiye gazind ji halê xwe kirî. Rastî îrada wê gelekî xurt e. Îrada wê gelekî xurt e. Heta dihêlê ku tesîra xwe li me jî bike. Tu ca gazindê ji halê xwe nakî. Ji îrada mezin e. Îradek Rebbê banî dayî de qudretek hêja ye. Yanî hêliştiye ku tesîra xwe li me jî bike. Yanî niha em gazindê mesen tiştek ne li bayê me bê em jin şansê me nîne nesîbê me çima halo çima halê we em awêna nekiriye. Yanî emrê me heq te herî çilî ye bi zêde ew jî ne hê me ev gazin ji deva re nederketiye. Ema em dibêjin mesela wextê em şûna wî bane ez dihê cara li malê ji xwe re difikirim ez dibêjim yanî ev ê ev gazin nekiriye û ez bam şûna wê min ê ka çi bikirane.